Bi navê Xweciya Tirbespiyê ya Encûmena Niştimanî. Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê di civîna xwe ya dawiyê de biryar da ku careke din dest bi çalakiyên xwe bike û daxwaza serbest berdana serkird û endam û alîgirên xwe yên di zîndanên PYD'ê de bike. Ku duh Xwecehiya Tirbespiya Enekesê li bajarokê Tirbespiya bi ser devera aliyan ve çalakiyeng ji bo serbest berdana girtiyên xwe li dar xist û tê de daxwaza serbest berdana hemû girtiyên di zîndanên PYD'ê de kirin. Em vî karî dirabin. Lê di va semînara de jî ne tenê rewşa hemû rewşa siyasî, civakî, aborî tê guftogokirin û pirs û bersiv jî tên dan. Em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî em ê berdewam bin çalakiyê xwe de heta ev girtiyê me zêndana bên berdan. Pênc girtiyên Enekesê yên ku niha di zîndanên PYD'ê de ne, ji bajarokê Tirbespiyê ne û malbatê wan girtiyan jî di wê çalakiyê de amade bûn û hevjîna endamê Desteya Rawîşkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Salahdîn Beyro ku ew jî niha di zîndaneke PYD'ê de ye dibêje ku moralên wan bilind in. Navê xwe û navê malbatê Mu'teqelîna îro ez spasiya va kesê ku îro bi va çalakiyê hedirabin ji bo Mu'teqelînê me ji va zîndanê PYD'ê derkevin û ez gelekî spasiya çi kesê ku va neşatata û va çalakiya dirabê ez dikim û encûme bilaxas encûme Encûmena Niştimaniya Kurdî bi Xwedê em gelekî kêfxweş dibin wextê hevalê we û ev ev kesê serbixwe ê munezemat hemû tên seredanê me dikin em gelekî kêfxweş in manewiyatê me bilind dibin. Ji roja 15 meha heştan ya îsal de û di dema pêşwazeya cenazê şehîdê Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê Hebîb Qedrî ku li Herêma Kurdistanê di şerê li dijî DAIŞ de şehîd ketibû, Çekdarên PYD'ê hejmareke serkird û endam û alîgirên Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê revandin û heta niha di girtina serkird û endam û alîgirên wê de berdewam e. Helebçe Se'dûn, ark.